Li ser bingeha rastbînî. Li ser dirêjahiya du rojan Kongrê Dêrîkê li Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin. Di bin durişmeya Sûriyeke demokrat û azad û bi çar zimanên pêkhatên Sûriyeyê hatibû nivîsandin Kongrê Dêrikê piştî du rojan li dawî hat. Encama sereke ku encûmaneke siyasî ji 42 kesan Encûmana Sûriyeya Demokratîk hate ragihandin. Encûmana Sûriyeya Demokratîk bû nûnerê siyasî ya Hêza Sûriyeya Demokratîk ya ku berî niha hatibû ragihandin û serkeftinên giring li dijî DAIŞ'ê bi dest xistibû. Wê bibite rûyeka siyasî bo tevaya deverê û rûyeka siyasî ya Hêzên Sûriya Demokrat. Roja yekê nûnerê Rêveberiya Xwesera Demokratîk Birêz Ekrem Hiso pêşwaziya mêvanên Rojavayê Kurdistanê kir û paşre axaftina Hevserokê TEV-DEM'ê Birêz Aldar Xelîl di axaftinê de xalên sereke yên kongrê hatin destnîşankirin û paşre her şandeyeke axaftina xwe xwend. Em spasdariya ji bo pejirandina we dikin li ser vê vexwendinê ta ku beşdarî vê kongrê bibin bi kêf û xweşî bi hêviya serkeftina xebat û tekoşîna we. واليوم تكاتفنا بنفس الصورة ضد كافة Îro bi heman reng em hev digrîn dijî hemû awayên stemkariyê di bersîngirtina desthilata navendiya Be'es. من أجل تغيير النظام الدكتاتوري ومن Bo guherîna rejîma diktatorî û bicihkirina mafên netewî û demokrasî bo gelê Kurd li Sûriye. Ser dirêjahiya roja du diwan kongrê belgenameyeke siyasî gengeşe dikir û daxuyaniya dawî dihate amadekirin. Komîteke rêvebir a Encûmana Sûriyeya Demokratîk hate hilbijartin û komît kongrê çapemenî li dar xist. Tê de encamnameya kongrê eşkere kir. Di encamnameya kongrê de hate tekezkirin ku lidarxistina kongrê li bajarê Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê di rewşeke aram û azad de belgeya ku hêzên opozisyona Sûriyeyê dikarin di hundirê Sûriyeyê de li hev bicivin û li hev bikin. نحن أصرينا على عقده في Em rojbûn li Dêrikê bicivîn da piştrast bikin em Sûrî ne û ecenda me Sûrî ye û nedikevîne bin her ecendayeka biyanî. Di belgenameya kongrê de hate tekezkirin li ser mafê netewî yê gelê Kurd li Sûriyeyê û daxwaz li destûrekî pêşeroj bo Sûriyeyê ku mafê gelê Kurd tê de bê parastin û her wiha mafê hemû kêmnetewên Sûriyeyê. نحن نريد الاعتراف بحقوق الشعب الكردي وكافة مكونات الشعب. Em dixwazin pênasînê bi mafê gelê Kurd û pêkhatên diyê Sûriyê bikin û mafê gelên Aşûrî û Siryanî û Kildanî û mafên gelên Turkman û Ermenan. Ev e binemaya biryara me ye. Hêzên pêşdariyê di kongrê Dêrikê de li ser Sûriyeyeke pêşeroj, demokrat, piralî û nenavendî li hev kirin û hate destnîşankirin ku rejîma Esed layanê herî berpirsyar e ya rewşa aloz ya Sûriyeyê. Layanên kongrê Dêrikê bawerî bi çareseriyeke siyasî ji aloziya Sûrî re tînin û ew ê xebata xwe di vî warî de bikin. Kongrê Dêrikê ji hemû pêkhatên Sûriyeyê pêk dihat: Ereb, Kurd, Siryan û Tirkmen. Hêjaya gotinê ku di heman dema lidarxistina kongrê Dêrikê de li paytexta Ereba Siûdiyê li Riyadê kongreke din ya opozisyona Sûriyeyê li dar diket. Nûnerê Encûmana Siyasî ya Demokrat tekez kirin ku ti têkiliya wan bi kongrê Riyadê tune û ew ne berpirsyar in di ber encamnameya kongrê Riyadê de. Kongrê Dêrikê ji hemû pêkhatên Sûriyeyê pêk dihat. Ev jî kongrê Dêrikê zengîn dike û her wiha Encûmana Sûriyeya Demokratîk bû nûnerê siyasî yê hêza Qesedê ya ku berî niha çekên Amerîkî bi dest xistibû û bi hevkariya Koalisyona Navnetewî ya li dijî DAIŞ'ê destkeftiyên giring li Rojavayê Kurdistanê bi dest xistibûn. Ev hemû xal giranbûnekê didin kongrê Dêrikê ku mîna mezintirîn û giringtirîn kongrê opozisyona Sûriyeyê ku li hundirê welatê Sûriyeyê tê lidarxistin. Zana Omer, Dengê Amerîka, bajarê Dêrikê.